Di maratoneke çar rojî de bi sedmilyonan Ewropî çûne ser sindoqên dengdanê û 720 endamên Parlemana Ewropa hilbijartin. Encamên destpêkê diyar dikin ku partiyên rastgir bi ser dikevin, bi ser ketine, kursiyên xwe zêdetir kirine, bi taybetî li Fransa, li Îtalya û li Almanya. Li Îtalya Giorgia Meloni, serokwezîra rastgir ya wî welatî, hêza xwe li Parlemana Ewropa 28% zêde kir. Li Fransa Marie Le Pen amadebûna xwe ji bo wergirtina hikûmetê anî ziman, ew jî gelekî bi pêş ket. Serokê niha yê Fransa Emmanuel Macron doh bi şev bi lez press konferansek çêkir, daxuyaniyek da, parleman hilweşand û bangî hilbijartinên pêşwext kirin. Yanî ji bo wan surprîz bû bi rastî. Lê surprîza herî mezin li Danîmarka bû. Çep bi ser ketin lê rastgiran jî hejmara dengê xwe zêde kirin. Yanî eger em niha li tabloya Parlemana Ewropa binêrin em ê bibînin ku rastgir gelekî bihêz bûne. Êvara Yekşemê ji bo partiyên rastgirên Ewropayê êvara cejnê bû. Ew partiyên ku tekezê li ser parastina dab û nerît û bihayên civakî dikin, li dijî bihayên lîberal in û naxwazin koçberên biyanî biçin welatên wan, serkeftineke mezin bi dest xistin. Partiya Rastgira Radîkal a Serokwezîra Îtalyayê Giorgia Meloni kursiyên xwe li Parlamentoya Ewropayê du qat zêde kirin. Ev peyameke ji aliyê Îtaliyan ve bo me ku dibêjin ber bi pêş ve, ber bi pêş ve. Li Elmanyayê encam ji bo rawêjkarê welat Olaf Scholz erdhejeke siyasî bû. Partiya wî ya çep du kursî ji dest dan û partiya rastgira radîkal Alternatîv bo Elmanyayê da pêşiya wê. Ev partiya rastgir li gel ku navê wê tevlî çend skandalan bûye, karî şeş kursiyan zêde bike. Piştî wan hemû pêşbîniyên ku behsa ji navçûna me dikirin, piştî hemû êrişên çend hefteyên borî, niha em duyemîn mezintirîn hêz in. Rastgirên radîkal dengên xwe zêde kirin, lê ew partiyên weke piranî û xwedî axiftina dawiya Parlamentoya Ewropayê mane, nerm û lîberal in. Ji ber ku hest bi zêdebûna cemawerê rastgirên radîkal kiribû, Seroka Komîsyona Yekêtiya Ewropayê Ursula von der Leyen herberî hilbijartinê gotara xwe ya siyasî ber bi rast ve guhert. Ji wan jî li ser koçber û guherîna keşûhewayê. Xelata wê jî mana fraksiyona wê ya nerm bû weke mezintirîn fraksiyon li Parlamentoya Ewropayê. Bi hev re li gel ên din kelehekî li dijî radîkalên rast û çep çêdikin, wan radiwestînin. Yeketiya Ewropayê ku piştî rûxana Elmanyaya Nazî û Îtalyaya faşîst çêbûye, bi dehan salan karî rê li ber rastgirên radîkal bigire û nehêle bigihin navenda siyaseta wê. Niha ku serkeftineke mezin bi dest xistine, dikarin bibin lîstikvanên serekî di diyarîkirina siyaseta pênc salên bên ên Yeketiya Navborî de. Bijar Zibeyr, Rûdaw. Doktor Îsmaîl Kamil, Serokê Konfederasyona Revenda Kurdistanî ji Stockholm, Swêdê li gel min e. Parlamenterê berê ye. Doktor tu bi xêr hatî. Zor spas ji bo we, ji bo guhdarên we. Saxbî doktor, wek hem wek parlamenterê berê hem jî weke Serokê Konfederasyona Revenda Kurd tabloya nû çawa dibînî Doktor Îsmaîl? Tabloya nû bêguman ew grûpê tundrew bêtir radîkalên bi alî rast de li pêş ketine. Her wiha çep jî li pêş ketine li hinek ciya, li welatên dîtir jî bi rastî hatine xwarê. Yanî ew grûpê tundrewî Swêd berûpaş vegeriyaye. Çep û grûpê sewz li Swêd gelekî li pêş ket. Li Danîmarkê li pêş ketiye. Lê li welatê dîtir gelekî hatine xwarê. Yanî Cemaetê Çep û Sewz 19 kursî ji Perlemana Ewropî ji destê xwe winda kirine, Sosyal Demokrata çar winda kiriye. Grûpêk ana danûstendinê wan bi hev re heye. Grûpê orte li gel Sosyal Demokrat bi danûstendinê li gel Lîberala hîn jî mayorîteta wan heye. Dibi nêzîkî 400 kesî himber 320 kesî. Lê tebîî ewa jî çep. û Sewz şert danîne, dibêjin nabe tu carî nêzîkbûn li gel grûpê radîkalê rast bête kirin, wê çaxê me karibin piştgirtiya we bikin. Yanî bi rastî rewş aloz e sebaret be penaber û ewana wê roleke gelekî xerab bibîne ew grûpe. Mecbûr in ana di hinek pirsa de danûstendinê bi grûpê rastgir bigirin heta karibin pêşniyarê xwe pêşxînin. Lê heta nû mayorîtet maye kak Dil. Baş e ev ev guhertina nû û zêdebûna dengê yan jî kursiyên aliyên rastgir di Parlemana Ewropa de wê tesîreke wiha cidî li siyaseta Ewropa li hemberî koçberan bike doktor? 100%. Ana em dibînin li Swêd ke piştgirtiya hikûmeta Swêd dikin bi mercêk rê li penabera bê girtin. Li gelek welatê dîtir jî wa lê tê. Ewa Frensa wek we îşaret pê kir gelekî li pêş ketine. Li Elmanya her ewana jî dibêjin nabe bêgane gelekî bêhne pêş. Du pêşneyarê wanî gelekî xerab di bîr û baweriya min de heye. Yek jê ew e ke penaberên bên Ewropa û dawa penaberetiyê li Ewropa bikin, pêwîst e li derveyî sînorê Ewropa danûstendin bi wan re bibe, îfada wan bê stendin. Di du, ew penaberên ke hatine welatê Ewropî û nehatine qebûlkirin, divê ji wan welatê Ewropî wan derxînin bişin welatekî derveyî Ewropa, wekû Tûnis be, wekû welatekî Efrîqî be û li wir bimînin heta rewşa welatê wan baş dibe, wan bişînin welatê wan. Eger ew ew du pêşniyarê wan, pêşniyarên gelekî xerab ji bo koçberan, ji bo penaxwazan û ew li ser wê her berdewam in divê divê wa be. Sebeb çi bû yanî ev ev guhertin çêbû? Sebeb çi bû dengê rastgiran zêde bû? Bi taybetî li Fransa, li Almanya, li Îtalya û hinek welatên din. Bawer dikim gelek bêgane di van 4-5 salê dawî de hatine. Gelek jî însanê dîndar di nav wan penabera de hene. Yanî ez Swêd dest pê bikim meselan grûpê îslamîst tu kare bêje dawa dikin divê bela şerîa îslamî em misilman in divê şerîa îslamî li Swêd tetbîq bibe. Ew tiştê awa dihêlê gelek ji welatê Ewropî bi tirs li wan pirsa dinerin. Bêguman piraniya wan partiyên siyasî wî tiştî qebûl nakin. Lê ew grûpê rastgir bêtir îstîfade ji wê dikin, dibêjin fermo ewa bi dehan camî tên avakirin, ewa dawa şerîa îslamî dikin. Eva tesîreke selbî dike ku xelk ditirsin. Û gelek ji ew kesê dengê xwe didin wan jî ne rasîst in, ne li dijî mafê mirov in, lê ji welatê xwe divê welatê me pêwîst e bê parastin. Yanî ez bawer dikim zanyarî baş lazim e gi mirov wan tişta li ber çava bigire û bêguman ew bêganên bêganeyên me ekstremîst in û jî roleke xerab dibînin. Vê carê Kurd çawa bûn di di parlemanê de? Li Swêd 100% du kes derketine anaka ke bîr û baweriya wan î Kurdistanî heye. Ez hêvîdar im yek du kesê dî jî heta niha xuyanî nebûne ji ber ku wê dengdan bên hilbijartin bê bê ew dengdana hatiye dan bê hilbijartina wan çi qese gelo zêdeyî 5 prosenta anîne gerin pêş yan na. Lê du kes garantî ne li Swêd derketine. A Barîkan Îsmaîl li Danîmarkî nexuya ye, heta roja çarşemê xuyanî dibe. Ez bawer nakim gelek parlamenterê Kurd têkevin nav Parlemana Ewropî û jî bi rastî şaştiya me tê de heye. Wekû konfederasyon pêwîst em li ber çava bigirin salê dîtir yan hilbijartinê dîtin em karibin xwe mobilîse bikin. Yanî Kurd gerek karibin bi kêmanî nabêna 35 kesî de derbasî Parlemana Ewropî bike ji ber ke dengê hemû Kurdê welat tên hesabkirin. Yanî li Swêd eger me xwe daba ser hevdû belkî me karîba 10 kes hilbijarta, 5 kes hilbijarta bi kêmanî. Ji ber ew ê dengê xwe bidin wan seranserî Swêd hesab e. Yanî wexta ji bo parleman be yan ji bo herêmê be yan ji bo şarewaniyê be Kurdên wan bajara tenê hesab e. Lê eger yekekî xwe hilbijartiba wek wana meselan Evîn Încir ser Partiya Sosyal Demokrat derdikeve navê wê ê siyayê garantî ye ji ber Sosyal Demokrat 5 mendat aniye 100% Evîn derdikeve lê himber wê meselan sê çar Kurdê dîtir hene ew jî karîbûn derketana heger mero bi rêk û pêkî. Ew ew tişta yanî çareser kiriba, mobilîse kiriba, organîse kiriba berê karibe bike ji ber dengê Kurda li hemû Swêd wê biçûa ji bo wan. Ê heger 100,000 Kurd hebe, ê 100,000 Kurd bi rehetî kare pênc kesê garantî derxîne li Perlemana Ewropayê. Doktor hîç reqemek li cem we heye meselen hejmara diaspora Kurdî li derve çiqas e? Li Ewropa. Reqema Belê, ana em wê statîstîkê dikin, 43 navendên revenda Kurdistanî îro ro heye, nêzîkî 20 komeleyên Kurdistanî heye, 11 federasyonên revenda Kurdistanî û komeleyên Kurdistanî heye. Ew ê organîzekirî li ba me, ana em me dawa kirî ki çend endam in, wek hûn zanin pê li gor yasaya Ewropa em nikarin nava û Rojçêbûnê wan bixwazin qedexe ye li gor yasayê Ewropa. Lê em zanin endamê me meselen Federasyona Swêd bi kêmanî 1500 endam heye ku federasyon jî endama konfederasyonê ye. Navenda Swêd li Stockholm û li xwarê Swêd û li bakurê Swêd nêzîkî 300 400 kesî bi me ve girêdaye. Federasyona Revenda Kurdistanî li Keneda Zêdetir ji du sê hezar kes endamê wê ne. Nifûsa Kurdan li Ewropa çi qas be Doktor Îsmaîl? Li hemû li derveyî welat bi giştî li derveyî Kurdistan nêzîkî 5 milyon Kurd e. Li Ewropa bi kêmanî sê milyon û nîv Kurd heye heta 4 milyona. Li Elmanya heye meşê heye nêzîkî milyon û 600 hezarî. Li Elmanya Kurdê me hene. Nêzîkî çar Nifûsa Kurda Reqem reqemeke gelekî bilind e yanî. Gelekî bilind e nêzîkî 450,000 Kurdê Rojava ye. Rojavayê Kurdistan hatine. Îcar ji ber vê yekê yanî li Elmanya gerek bi wê reqema hanê, bi wê jimara hanê yanî bi kêmanî me re karîba heft heşt Kurd nişandana endamê Parlemana Ewropî. Mala te ava. Gelekî spas Doktor Îsmaîl Kamil Serokê Konfederasyona Revenda Kurdistanî ji Stockholm.